Qurbaniyekî bûyerê jî û dayika hevkara me bêjera serkeftê ya Rûdawê Hewar Celalet Hewar Celalettîn bû ku her wiha birayê wî jî niha giran birîndar e tedawiya li nexweşxaneya Elazîzê tedawî digire. Hewar xan serê we sax be. Dayika te û birayê te dihatin kê derê û çima dihatin herî dawî we kengê hev dût hûn we kengê bi hev re xeber da tê çi bêjî? Kek Ebdulselam bi xêr bên wek Rûdaw. Dayika min û birayê min çend rojek bûn karûbarê xwe dikirin boyî dayika min bê çavê xwe îlac biket. Li Amedê? Wellahî yanî digot li gorî navçeyê çi muşkile niye ji ber wê gelek yanî ku dibêjin sîqet doktorên Tirkiye zêdetir hebû. Eger doktorê Îranê hebûn meselan Kurdistanê me doktor hebûn bes wê digot ji ber xizmetê ez dixwazim biçim Tirkiyeyê. Hatin Di şevek û rojeka de yanî biryara xwe dan û tertîp kirin û li gel hevalê xwe yê dîtir ku Mala Abdullah û li gel birayê min Mala Ehmed pêkve û tertîp kirin û gotî em ê bi rê kevin û saet teqrîben dehê sibehê mew'idê wan bû bi rê bikevin. Piştre kirine saet duyê nîvro wisa. Elmuhim di gel me bûn. Heta yanî li Gomirkê jî em îtîsal li gel dayika xwe hebû çiko dayika min li cem min bû. Heta Gumrikê pere hatî? Ne, dayika min telefon li gel min. Bele e. Dayika min li cem min bû, li Hewlêrê li gel min dijî. Heta bûye şev yanî telefona wan piştî ji Gomirkê jî derbas bîn û ew telefona birayê min diçû bes telefona wê nediçû. Me nazanî ka çawa bû, çi mesele ye bes rismekê xwe nardin gotin ku em ê xwarinekê dixwîn. Gelek kêfxweş diyar bûn. Saet duê şevê Yanî xeber gehişte me ku ku tiştek çêbiye bi rastî şok bû me. Meselen me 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 pêşbîniya bûyerên hatin û çûyînê dikir tu dizanî gelek cara çêdibin. Me pêşbîniya meselen qulipîna seyarê dikir, me pêşbîniya her tiştekî dikir tenê ev nebe. Yanî tenê ev nebe ku Jinek bi temen bi xedir bê kuştin. Tu tu ji seyarê bîniye xwarê û tu debanceyê bike serê wê de ez em neşên bawer keyn. Tenê eger meseleya yanî qedera Xwedê û nivêsîn û ecel û di meselê dînî de nebin ev bîr û bawera me nebaye me tehemul nedikir. Egera kê heye ku vî bûyerê encam dabe? Şika we li ser kesî heye, gumana we li ser kê ye? Hûn pêşbîniya çi dikin? Wellahî birayê min Mala Ehmed Celaleddîn xelkê Duhokê hemî diniyasin. Zor cara me mêvan jî dikir di bernameya paşîv de. Yanî kesekê kes neşê dibêjît evî Dijminê wî hebin. Qet qet yanî hemîşe mirovekî bi girnijîn bû. Yê pir ilim bû. Kesekê zana me ji dest da. Û em nizanîn ku haletê wî dê çi lê bêt. Çunke telqe bi serê wî ketiye wez'ê wî baş niye. Dayika min jineke Xwedê bi xwe çêkiriye. Yanî bes bes xizmeta ka kê pêwîstî pê hebît. Yanî jinek bû Xweda bû xizmetkirinê bi rastî. Bi xedir hatine kuştin bêyî ku em bizan. Taban me kes nîne yanî me kes nîne me tiştek li gel hebît. Malbata dinê çi yê we ne hûn çawa hevdu nas dikin? Kê ne ew tu dikarî behsa wan bikî ew ji bo çi dihatin? Ê wela ya wan her tenê bû ziyare bû diyare dixwastin yanî wek seredanek hesabî yanî çunke gelek nizîkî birayê min bûn û. Bêla ew bû? Ya wan bû. Ya wan bû. Bele ya wan bû. Behsa trombêlê jî kirine ka kîjanê bibin û ew yanî nizîkên me ne ew jî. Bi rastî hem bi wan a em xembarîn hem jî em nizanîn çawa xema xwe jî li ser xwe sivik bikin. Bes tişta ku bi rastî dixwazim bêjim cihê esefê ye û cihê cihê şokê ye dibît bo gelek bo bo gelek hawlatiyan. Tu bo seferekê biçiya welatekê Tu ziyareyeka siyahî be tu biçî tu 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 kuştiyek kuştinekê bê yanî vegerî em terma vegerînîn. Meselan dewlet wê demê berpirsatiya wê ya herî mezin ew e. Kî neyê li pişt van bûyera? Çima li van ciha çunke berî demekê jî li Nisêbînê tiştekê wiha çêbûbû. Ê bi rastî wextê tu dibêjî ez dewlet im temam e lê tu tu bêjî ez herêmek im 1001 hencetên xwe hene ku eger kontrolê neke. Dixwazim vê yekê yanî ron bikim kak Ebdulselam. Eva berpirsayetiyeke mezin e. Dilê me disoje. Min dayika xwe ji dest da. Birayekê min xeter e. Me sê kesên din yên aîleyeke din ji dest dane. Divê tehqîqeke dirust ji bo vê bûyerê bê kirin. Babê min li sala 1988ê. Bi destekê hate kuştin me nezanî kê kuştiye heta niha pirsyar e bo me. Dayika min jî bi heman awayî bê kuştinê yanî. Cenabê bavê we li kê der hatibû kuştin? Sala 1988 eva bûyereke kevn e çunke wê demê emrê min çar meh bûn. Min bavê xwe nedîtiye. Li kê derê hatibû kuştin? Li dema li Dêre Lûkê wê menteqê bû hingî menteqên şer bûn. Bi xwe dizanî serdema Be's û ew bû. Sala 1988 diyar e. Wê demê me nezanî kê bavê me kuştiye û heta niha jî em nizanîn kê kuştiye. Ê temam e wê demê demê şer bûn. Lê di niha de her tiştek heye. Kemîre heye, dewlet xwe bi berpirsa her tiştekî dizane, dikare yanî gelek kesan di gelek bûyeran de bi li çend lehzeyekan desteser bikin. Dixwazim bi rastî tehqîqek bê kirin. Aliyê fermî li gel we tu kesekî pêwendî danîn ha ji Herêma Kurdistanê ha ji Hewlêrê ha ji Duhokê, parêzgeriya Duhokê bo nimûne yan jî ji Mêrdînê we li gel kê pêwendî danîn, kê hatin cem we, çi gotin ji we re? Li vê derê zêdetir fokesa wan li ser tu bi xwe dizanî bi dîvçûna vî babetî ye, çima çêbûye, kî ne li pişt vê bûyerê û ji ber çi ev kare kirine û eva ye. Yanî zêdetir kar li ser tehqîqê tê kirin û li Kurdistanê jî yê kar li ser dikin. Taban hem parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teter hem jî yanî wekû hikûmet Taban me hêviyeka mezin a jî heye ku ew dê şên tiştekî baş bi hemahengî li gel Tirkiyeyê, li gel hikûmeta Tirkiyeyê yanî encamên diristên vê bûyerê. Ji malbata we hûn çend kes di vir in, hûn kê hatin û her wekî din yê malbata dî jî? Em dayika min Xwedê jê razî be. Xwişka min. Xwişka min em du xwişk in. Birayên min hinek ji wana nehatine, hinek hatine. Mirovên me hatine. Yanî. Seyda kê li Elazığê ye? Birayekê min û hindek mirovêt me jî li wir in. Serê we sabe carekî din û em hevparê xema we ne û şifayê dixwazin ji Seyda re jî.